Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyeke nû li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim ser jinên ku bûne eynika wêjeya Kurdî yanî jinên ku di dîrokê de hem ji bo zimanê xwe xizmetkirî hem ji bo edebiyata xwe xizmetkirî û em bêjin pir zêde navê wan jî nehatiye bihîstin. Ev agahî jî li gor çavkaniya pirtûqa a Feqî Hüseyin Saniç yanî li gor wê pirtûkê gelek em bêjin jinên helbestkar ku di dîrokê de di dîwana de hem li sazê xwe xistine hem jî helbest xwendine û heman demê de jî ew kirine yanî xizmetek ji wêjeyê kiriye. Ji vana yek tê gotin Celale Xanima Loristanî ye. Celale Xanima Loristanî helbestkarek e û em bêjin li gor pirtûka serencamê di sala 387 de a koçî de li Loristanê ji dayîk bûye û Celale Xanima Loristanî ya ku di lêdana Tembûrê de jî hoste bû di nivê sed sala pêncem de koça dawî dike. Her wiha li Loristanê tê definkirin. Em dikarin bêjin Celalê bi rêya helbestên xwe huner, çand, êş, evîn û dîroka gelê Kurd ravekiriye. Hinek ji dubeytên Celaleyê wiha ye dibêje be berey şayî ne berey şayî awro nîştenîm ne berey şayî mêrdan û jenan meşîn weşayî perê şaxweşîn medan gewayî. Yani dibêje wê rojê ez li ber deriyê dîwanxaneya şar û niştibûm min dît ku jin û mêr yek bi yek bi kêfxweşî û dilekî şad çûn hundir û bawerî bi şaxweşîn de anîn û serî dispardin rêz û riçkên wî. Ez ewqas dilgeş dibûm û bi vê yekê şanaz dibûm. Di heman demê de jî yani ji xêndê em bêjin van jinan mesela ji xênê em bêjin Rihan Xanima Loristanî ye, em bêjin dayê Hewraza Hewramî ye, Mesûre Kurdistanî jî em bêjin nivîskar, dîrokzan û helbestkara Kurd e. Dixwazim balê bikişin ser wê ku di sala 1850 de li paytexta Mîrektiya Erdelanê Senan Denê Sînê ji dayîk bûye û li gor çavkaniyên nivîskarê Kurd jî Kurd Doktor Soran Kurdistanî jî Mestûre di sala 1850 de ji dayîk bûye. Wekî Mestûre Erdelan û Mah Şerefxan jî hatî binavkirin. Mestûre Kurdistanî di heman demê de jî yekem dîrokzana jina Kurd e û di heman demê de jî yekemîn dîrokzanên jina Rojhilata navî ne. Di heman demê bi zimanê Kurdî, Farsî, Erebî jî dizanî bû û di qada îlmên olî de jî xwe pêş xistiye. Bi giranî bi zaravayên Kurdî, Hewramî, Goranî û bi Farsî berhem li dûxweştiye. Mestûre di helbestên xwe de jî mexlesa mestûre bi kar anîye. Bi helbestkarên serdemeyên navdar û girîng em bêjin Abdurrahîm Mehlevî û Nalî jî yani ew têkiliya wê îrtibata xwe ew ê hatiye vekirin. Di heman demê de jî bavê mestûreyê Ebûl Hesenê Mihemed Axa dema digeriya ew jî bi xwe re dibir û bi vê yekê mestûre jî hem berhem û berhem
û cihên dîrokî jî dîtiye. Di heman demê jî bi Xesrew Xanê Mîrê Erdelanî re dizewuce. Bi nasnafê wezîre ê endrûn peyûra berpirsyariya ji teşrîfat û qesrê hildigire ser xwe. Di rêwîtiyan de ew û Xesrewxan her tim li gel hev bûne. Ji bo pirtûka xwe binivîse jî ev yek ji bo wê em dikarin bêjin derfeteke başî bûye. û di heman demê de jî 20,000 bêt bi zimanê Farsî nivîsiye. Dîwannameya Helbestan bi sedema pirsgirêk û qeyranên nav Mîrekdeya Erdelanî wenda bûye. Hecî Şêx Yehya ketiye nava hewildaneke mezin û 100,000 bêtên mestûre Kurdistanî berhev kiriye û bi navê Dîwanê Mahşeref Xanimî Kurdistanî li Tehranê jî çap dike. Di heman demê de jî Mestûre Kurdistanî di sala 1848 de di 44 saliya xwe de li Sîneyê çûyî ser dilovaniya xwe. û li wir jî Spartina axe em dikarin bêjin di temenekî xwe ciwan di jiyana xwe ji dest dandî. Yani jiyana xwe ji dest daye. Lêbelê li gor çavkaniyên nivîskarê Kurd Doktor Soran Kurdistanî jî Mestûre di sala 1848 de li Sînê di temenê 44 saliya xwe çûyî ser dilovaniya xwe û di goristana giştî ya Silêmaniyê ya girdê Seywan başûrê Kurdistanê Spartina axê. Her wiha li gor hin çavkaniyan jî li Silêmaniyê çûyî ser dilovaniya xwe. Mestûrê her wiha berhemên bi navê Baweriya Îslamî û Risaleya îbadetê bi Farsî. Dîsa dîwan Dîwanî Masturah Kurdistanî Farsî û Kurdî Mêjû Erdelan ew jî dîroka Erdelanê li dû xwe wekî mîrateyê gêştiye. Mensûre dibêje ji bilî serê têkiliya wî min awir tune ye. Ji xwe ji bilî wî min fikar tune ye. Her çi qas henaseya min ne li bîra min be ji wî û min ji bilî henaseya sar min bîranîn tune ye. Bextewarim li ber dûrbûna ji bejna wî ya bedew ji bilî xema wî qet min xemgînî tune ye. Îro mîna saqî ji çîmena re demsal payîz e. Meyê bide nefikire bêmeh remezan e. Li şîretên şêxî nefikire û ji dest re ne çerxiyek û du û sê. Ev fetwa min ji pîrê magan e. Di heman demê de jî dayê Tewraza Hewramî jî yek ji jinên em bêjin ji bo wê jê xizmetgirî ye. Dayê Tewraza Hewramî jî li gor pirtûka serencamê di destpêka sê sala çarem a koçî de ji dayîk dibe. Dîsa di nîvê sê sala çarem de jiyana xwe ji dest daye û li Hewremanê hatiye definkirin. Dîsa helbestên em bêjin dayê Tewrêza Hewramî di serencamê de hatine tomarkirin. Ew jî dibêje yek ji du beytên em bêjin dayê Tewrêza Hewramî jî dibêje razên piyalem, razên piyalem, sersamın nebezim razên piyalem, badey piyalem yawa ve nalem, çimge nalekem berz bîne alekem.
Dibêje piyaleya meyê ku li bajarê veşar dîdane min, ez ji ber bezm kom û rezm û koma cemaxaneya xwedanasiyê ecêbgirtî mame. û bi rastî ew mey ku di nava piyaleyekê de bû û dibêje û ew ji nalîn û qîjîna min re bû derman. Çimkî nalîn û alava derûna min li cîhanê berz bû û yekcarî re hemû hişyar kirine û paşê bi vexwarina wê mê ez gêmekê rihet bûm. Her wiha Lîza xanim jî heye. Lîza xanim jî tê gotin yek ji çîrok û ahenga wêjeya Kurdî ye. Ji malbata Lîza xanim re ji ber caf tê gotin, loma dikare Lîza xanima caf jî bê gotin. Caf navê êleke Kurdan e û ew xwe-wekî paşmayê Xusrew Perwîzê Sasanî 509 628 zayînî dizanin. Li gor pirtûka dewrê şa xweşîn Lîza xanim di sed sala pêncem a Koçî de jiyaye. Her wiha Lîza ya di qada wêjeya Kurdî de cihê girîn dîrokê de digire, tê gotin ji bajarê Şarezorê ye. Ew demek dirêj a jiyana xwe ji Loristanê derbas dike. Li gor pirtûka serencamê Lîza xanim wekî yek ji alîgira şaxweşîn tê pênasekirin û di sed sala pêncem a Koçî de li Şarezorê ji dayîk bûye û dawî çûye Loristanê. Vê jina helbestên wê nazik li camexana û dîwanxaneyan hem li tembûrê xistiye hem jî straye, wek bîskaberê min got. Dibêje weke termeke edebî ye. Helbesteke her bendeke wê ji dû malikan pêk tê û ji destpêkê heta dawiyê wiha dom dike, ev jî mana dûmalikê ye. Mînaka dûmalikên Lîza xanima caf jî wiha ye, dibe heyder seraf, çendî ne eyne bîm ne gêç tav. Îsa mewçan penem kice caf, qebale marî ne taş mesaf. Yani dibe ey heyderê cewhernas, maweyekê ez di eyneyê de bûm û ez di nava gêjîtiya tevgeha wê avahiyê de dijiyam. Niha ji min re dibêjin ey keça caf, divê tu qebaleya sir û raza yarî ku di nava çiyayê mesaf de ye binî. Caf divê tu qebaleya sir û raza ya ku di nava çiyayê mesaf yê binî. Tê gotin Lîza xanim ji Heyder ku yek ji alîgirên nêzîkî şaxweşîn bûye re dibêje ey heyderê cewhernas, ez naweyekê di nava tevgera gundê eyneyê de bûm. Ez li wir dijiyam, ez di nava xweşiyê de bûm û ez kêfxweş bûm. Niha ji min re dibêjin ey keça caf, divê tu qebala û kodeya raza yarî ku di nava çiyayê mesafê de ye bînî da ku tu bibe razdara rêbaza yarî. Her wiha xatû mey zerd jî heye, ew jî bi helbestên xwe li Loristanê binavûdeng bû. Di heman demê de ev jina mînane fela çarbel, xweşik û nefs biçûk wekî xatûn mey derd jî tê nasîn.
ew ji yek ji alîgirên şaxweşên tê zanîn. Li gor pirtûka serencamê Xatûmeyê Zerd sed sala pêncem a koçî de li Loristanê jiyaye. Herûha di 12 saliya xwe de li gel şaxweşên rêz û rêçikên yarî hîn bûye. Mey Zerda bi hestên hunerî, fikir û ramanên xwe daye der li dor û bera Çiyayê Yeftekoyê koça xwe ya dawî kiriye û di heman demê de jî li wir hatiye veşartin. Bîr û baweriyên Xatûmeyê Zerd ên bi helbestê derketinê pêş ji nifşên îro jî maye. Wê carê yekem helbestên xwe li Xaneqadayê nivîsandiye. Wê di heman demê ser şaxweşên jî helbest nivîsandiye. Dîsa hinek mînakek ji dubeytên Xatûmeyê Zerd wiha ye. Dibêje xweşîn cebar, xweşîn cebar, hezar siwar amayo şahên cebar. Cebar xweşîna êmaşan şikar, werehmete we bijendî diyar. Yani dibêje ey xweşînê bihêz û zordar, di xwedanasiyê de bi hezaran şa siwarên meydana xwedanasiyê hatine vê cîhanê. Lêbelê tenê yek ji wan ji hemûyan bihêztir e û ew teksiwarê bihêz jî şaxweşîn e ku bi hêza xwe ya xwedanasiyê em jî nêçîr kirine. Wî em kirine peyrew û alîgirê xwe. Kavaye êdî bi sedema hebûna wê pêt û bereketê ku şaxweşên ji me re anîye derî bi ser welat de bikirin û êdî îhtiyac û niyazeke we bi pêt û bereketa kesî nebe. Dîsa daye xezana serketî heye ew jî ev helbestkara hêja ku di heman demê de jî bûye hêviya îlhamê jî daye xezana serketê. Xezana Koça Ahmedê Serketê ye. Li gor pirtûka serencamê di destpêka sed sala pêncem a koçî de li gundê Serketê ji dayîk dibe. Dîsa ev helbestkara hêjeya di zarokatî de bavê û jiyana xwe ji dest dide, li dijî pirsgirêk û xizaniyê têkoşîna xwe dide. Herwiha wiha jî navê dîrokê de tê nivîsandin. Di heman demê jî dayîka wê dixwaze keça wê serkeftî be û di jiyanê de bi tu carî li paş nemîne. Dîsa di pirtûka Deyre û Babe Nawûsa Nawûs de derheqê dayê xezana serketî de tê gotin dayê xezana serketî yek ji jinên parêzgar û xwedanasa sed sala pêncem a koçî bûye. Wê di destpêkê de li dijî Babe Nawûsê serketî serî hildaye û li dijî wî derketiye û bi vê re ketiye hevrekiyê. Lê paşî rêbaza wî pejirandîye û bûye alîgira wî. Di heman demê wê li ser vê yekê jî gelek helbest nivîsandiye. Mînakek ji dubeytên wê jî dibe şêre kiriya cewer şêre kiriya cewer, ne dest bile merdum kiriye cewer, dadman resan ne destî gewr, destî weş afat dindamiş hezewr. Kurê min şêro Babe Nawûs gel werem û werez kiriye û sîtem zilm û zoriyê li gel dike. Were bike hawar û gel ji destê wî mirovî rizgar bike.
وەکی شێرێکی وی تێک ببە داک و گەل ji qehr û zilma wî rizgar bibe û em jî rizgar bibin. Dîsa Fatime Loreya Goranî heye. Fatime Loreya Goranî ya dildara Baba Tahirê Ûriyan bûye geça bavê Loreyê Loristaniyê û ji êla Bîrîşahê Goran bûye. Di heman demê de ev jina hêja bi navê Fatime Lore jî bi nav û deng bûye. Li gor pirtûka dewreyî Şah Xweşîn Fatime Lore di sed sala pêncem a koçî de li Hemedanê ji dayîk bûye. Dîsa ev jina delal li hinda gora Baba Tahirê Hemedanî hatiye veşartin. Pir Daniyalê Dalahûyî yê yek ji helbestvanên sed sala heştema koçî ye. Ew jî di pirtûka xwe de bi navê Bergebergê de Fatime Lore wekî yek ji alîgira Şah Xweşîn nîşan dide û navê wê dike Firişte. Her wiha dibêje ew evîndara Baba Tahirê Ûriyan e. Dîsa di du beyteke Fatime de wiha tê gotin Razdar yarîm, razdar yarîm we ferman şarezdar yarîm Şahim bezeyîş ama wezarîm Rast kerd we derman derdekê karîm. Bi ferman û destûra Şah Xweşîn ez razdarê rêbaza yarî me Dilê şa bi min şewitî û raza yarî sparte min û ew raz kirine dermanê derdê min. Dîsa yay Hebîbeya Şarezûrî li gor hinek cavkaniyên helbestkar yay Hebîbeya Şarezûrî di sed sala çardehem de jiyaye û di heman demê navê wê Hebîbe ye. Di heman demê de jî yay Hebîye geça Şêx Sedreddînê Şarezûrî ye. Li gor bîrnivîsên qerendî ew di sala hezar û du sed û heştê duyan de li gundê Yawa ji dayîk bûye. Di destpêkê de li gel bavê xwe xwendiye, pişre çûye qutabxanê û li ser rêzmana erebî wêjeya Farsî bûye. Di heman demê de jî ev jina hêja ya dwarê lêkolînê de xwe paş ve nekişandiye. Di heman demê birayê xwe re çûye helwanê û li wir lêkolînên li ser Qur'anê xwendine. Dîsa yay Hebîbeya Şarezûrî yani zewiciye ku di şêst û şeş saliya xwe de jiyana xwe ji dest dide û lê goristana Şêxanê dîsa tê definkirin. Yay Hebîbeya Şarezûrî dibêje Ezîz binyama, ezîz binyama Ezîz şertiman çenî binyama Ha peyrov şerîce girdîn cama Sikê paşixman be binyan wana Be derya west en, be derya west en Bargê Binyamînan be derya west en Yurt gilê me kolce keştî resten Ha Binyamîna cakoy xemmesten Aramıman niya, aramıman niya Ezîz bê binyan aramiyan niya Pê adî şadî beheştî biya Taze û naxûniman nekeve çiya Haçe keştî da haçe keştî da
yurt remzîbarî hace keştî da. Serafa çenî xelk û reştî da, elmedar û çerx çew zeştî da. Dibêje ey rêberê min ê ezîz, her roja berînê roja yekem ku soz didan Xwedî û Xwedê wê giyanewer biafirandana. Me bi Binyamîn re peyman girêdaye. Ew di her qalib û cildekî de pîrê rêz û rêçikên me ye û em tenê serî dispêrin wî. Bargeha Bihyamîn li deryayê ye û niha di qalibê hiriyê û bi dûrikekî di nava keştiyê de dijî û ew li çiyayê nerhetî û nexweşiyê serxweş û mest e. Ey rêberê min ê ezîz, bê Binyamîn me aramî tune ye û ew ji me re şahî û bihuşt e. Em nikarin ji wî dûr bimînin, vaye remzbar jî di keştiyê de ye û di keştiyê de zêr û cewahiran diguhere. Ew alhigirê vê çerxê ye. Herwiha Nazdar Xatûna Şirazî jî heye. Nazdar Xatûna Şirazî helbestkareke jin e û sed sala çardehan de jiyaye. Li gor bîrnivîsên qerindî di dawiya sed sala heftem a koçî de li Şîrazê ji dayîk bûye û li wir xwe pêşxistiye çûye Şarezûrê û gundê Şêxan pişre li ba san sehak dîplomaya şêxetiyê girtiye. Paşê vegeriyaye zêdgehê. Nazdar Xatûna Şirazî ya hestên hêja li dû xwe hiştiye, di sala hezar û sê sed û şêst û sisiyan de çûye ser dilovaniya xwe û li wir sipardine axê. Di pirtûka serencamê de tê gotin bir Nazdar Xatûna Şirazî yek ji heftê û du pîr û heval û parê san sehak e ku di sed sala çaredehemîn de jiyaye. Ji vê helbestkara jî gelek dubêj jî û helbestên zaravayê goranî jî maye. Dîsa mînakek dibêje yaran yaweran rayheq rasî pakî û durustî û rind û xasî. Herkes wê nasa Muhammed asa, bêşik ew kes e Mewlayî şinasa. Dibêje ey yaran, ey heval, riya Xweda rastî ye, pakî, durustî, bexşiş û çakî ye. Her kesî wekî Hafî Muhammed xwe nasî. Xwe binase, bêguman wê Xweda jî binase. Dîsa Nêrgiz Xanima Şarezûrî heye. Nêrgiz Xanima Şarezûrî ji keça Mele Şükrulayê Şarezûrî ye. Dîsa li gor pirtûka serencamê ew di sala heft sed û sêzdana koçî de dîsa li Şarezûrê ji dayîk bûye. Li wir bi kedeke giranbiha xwe pêşxistiye. Taman demê de jî mîrateya wê gihaştê heta roja me ya îro jî. Bavê Nêrgizê Mele Şükrula zana û helbestkarê serdemê bû. Wî li ser vê bîr û baweriyê Nêrgizê hînî xwendin û zanista İslamê kiriye. Di demeke Kurd de bi hêz û îradeya xwe ya ji xwe bawer xwe pêş dixe û bi jêhatîbûna xwe jî dengê xwe li welêt belav dike. Di sed hîzdesalîya xwe de bi Abînê Cafre dizewce bi hev re rêbaza yarî dipejirînin û pişre diçin gundê Şêxan.
nêrgiza delal li wir koça xwe ya dawî dike û li wir tê veşartin. Helbestên wê bi zaraveyê kurmanciya jêrîn di pirtûka dewrê Abidîn tên komkirin û tenê behreya nêrgizê nenivîsandina helbestê ye. Tê gotin ew di heman demê de li tembûrê jî dixin. Dibêje seqî lecem bade deda, dersî rêgey çade deda. Mêrdan hemû li dewr paş, pêman deken giş temaşa. Qewmê be min ney bî bawer, neyê dibo cem yarî yawer. Heke boyar xwe nekujê, xwênî le rê yar nerêje. Herke lem dîn yeqîn neka, bedil le cem amîn neka. Herke negirê qewlê durust, bêdin ew e wek bûtperest. Herkê şikî bibe bedil, bawer neke beşay adil. Herke li cem negirê erkan, berast negirê dînî sultan. Herke beyar bida azar, kirdeyî naçê bo naw tomar. Nergiz herke bîbê kîne, bêşik gumrah û hem bêdîn e. Dibêje meyger li cemxane û di nav civata xwedanasan de. Bade û piyaleyên mey didan me, wane û derza dînê me hînî me dikir. Hemû mêr û zilam li dora paşê kom dibûn û li hev diciviyan û li me guhdar dikirin. Gelekî ku bawerî bi me tune be, neyê dîwaneya xwe ji bo yar nekuje. Xwîna xwe di riya wî de nerijîne, bawerî bi rêbaza me tune be, bi dil û can nebêje amîn durustkar û rastbêj nebe wê çaxê, ew wekî pûtperestekî bêbawer e. Her kesê ku di dilê wî de şik gûman hebe, baweriya wî bi xweda tune be, rêz û rêçikên gel nas neke, dînê xweda mafdar heq nezanibe û yar nerihet bike, wê çaxê karên wî lê nûska heqê nayê nivîsîn. Ey nêrgiz, her kesê ku kîn di dilê wî de bêguman, ji rê derketî û bêdîn e. Dîsa xatûn dayraka rezbar jî heye. Xatûn dayrakê rezbar bi navê din dayrak dayarkî bi helwesta xwe bûye sedem ku navê jineke wekî wê di dîroka wêjeya Kurdî de dîsa cihê xwe bigire. Ev jina di pirtûka serencamê di serê çarîka dawiya sed sala sêzdehan de li bajarê Helwanê ji dayîk bûye. Bavê wê qîmetê dide keça xwe û ji bo wê mamosteyekî taybet digire. Hem hînî xweşnivîsê dibe, hem jî hînî Qur'anê dibe. Dayrakê di 19 saliya xwe de bi Şêx Îsa Berzencî re dizewije. Piştî zewacê kurekî wan ê bi navê Sultan İshak çêdibe. Piştre jê re Sen Sehak tê gotin. Li gor pirtûka serencamê jî di sed sala heştem a koçî de jiyaye û li gundê şêxan koça dawî kiriye û li wir spardina axê ji jiyana piştî mirinê bawer dikir û girîngî dida evînê. Dibeytek xatûn dayrakî wiha ye. Şimim ew bargayî, şîm ew bargayî. Sîmîrg biyanî, şîm ew bargayî.
çimke rabûbe rostmîş rizayê pey şadî û weşî zal zirkayê. Dibêje ez simirx deyrê simîr bûm û gava ku rûbabeya jina zal jan girt, zal perekî min avête ser agir û ez bi lez û bez çûm bargeh û koşa wî û min mizgîniya çêbûna Rostem da rûbabeyê. Gava ku rûbabeyê Rostem zayên bi zal zor kêfxweş û xoşhal û şadîman bû. Dîsa xatûn zerbaniya Derzyanî heye. Dîsa ev helbestgara Qadirbilind xatûn zerbaniya Derzyanî li gor pirtûka dewrê qirmizî Geça Yusuf Begê Derzayî ye û di heman demê de dayîka Şawês Qewlî ye û di sala heştem a kocî de li gundê Derzyanê ji dayîk bûye û li wir xwe pêş xistiye. Di heman demê de jî ev jina delal a ku bi rêya mamosteyên taybet hînî xwendinê bûye, dema xwe bi xwendina pirtûka serencamê û berhemên helbestkarên Kurd derbas kiriye. Dîsa hinek di beytên wê yanî ji helbestên wê dibêje girdibiyên Rîzwan girdibiyên Rîzwan karxanê xwacem girdibiyên Rîzwan îd ew sîwarên sê tişker xezan ne perdîwer dawist we kes nezan dibe hemû yar û heval li dora xwace û serokê min kom bûne û li hev civiyane ew şasîwar e ku daye xezan dîn û şêd kir. Xatûnê di helbestên xwe de balê dikişîne ser babena Ûsê Caf berê jî li dijî wî derdikeve lê piştre bi şopa wî ve diçe. Dîsa Seman xanima Dewdanî li gor pirtûka serdema Babê Celîl di sala şazdehem de jiyaye û yek ji yarên Babê Celîl tê hesibandin. Li gor pirtûkê di 1530 de Babê Celîl dîtiye û li ser şopa wî çûye. Dîsa ew li ser rêya din meşiyaye helbestên Semen xanimê di pirtûka serdeme Bebe Celîl de hatine tomarkirin. Ew jî dibêje ya dullûlsiwar ba dullûlsiwar aman sahib Zülfeqar we naz ew weqt toşît necebar binmane remzê baqî aşkar. Wateya vê helbestê jî dibêje ey Xwediyê Zülfeqar navê Şûrê Elî dil di siwar navê hespê Elî ez ji te dawa eman û penahê dikim û ez te bi roja destpêkê didim sonda ku tu noqavê nazan bûbû bibî raza yariyan bibêje min û xwe eşkere bikî û serê xwe rake ta ku em bi dîtin nate şad bibin. Belê temaşevanên hêja di vê bername xwe de jî min bal kişan ser
jinên ku di dîrokê de nivîsandine û heta niha navê wan bêjin bi awayekî berfireh nehatiye bihîstin. Em dibêjin ziman wêje bi tevna destên jinan tên neqşandin. Dîsa çanda me wêje me deyndarê jinê bi xwe ye. Ji ber ku rol û misyona em bêjin jinê ya di qada edebiyatê de gelekî girîng, qada ziman, çand û hunerê de. Loma bi taybet me xwest ez hinekî balê bikişim ser jinên ku em bêjin ew navê wan belav nebûye. Belê guhdarên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de.